Maraşê çêbû zelzele. Sal 2023 xeber hate ji Maraşê, bira rabin vê şevreşê, ya Reb hewar, îmdad hewar. Ji meha şeşê sibatê, berf û baran hem jî batê, erd hejiya gurmenîtê, îro qiyamete hewar. Maraşê çêbû zelzele, teqdîra Rebbê ezele, xirabûn mal û mezele, zûka werin îmdad hewar. Qêrînê dayîk û bava, agir ket dil û hinava, mal xirab û neman ava, taqet nema bikin hewar. Dibin kavla sah û mirî, dengê hewar qêr û girî, mirin zarokê ber şîrî, zarok mane bêdê hewar. Deprem çêbû nîvê şeve, şiddeta 7.6, zulûmatî û tarî û reş e, herkes di xewdeya hewar. Xirabûn bajar û gunde, hezaran însanman binde, agir kete dilê min de, xelk norabin îro hewar. Bin kavilî gelek sare, bê nefes ma me hewar e, bê nan û av nîne çare, çare tu yî ya Reb hewar. Dibêjî qey qiyamete, Rebbî erd hêj zehmete, felaket û hezîmete, bin enkaza qêr û hewar. Nema mulke ne jî male, birîndara nale nale, em didin te erz û hale, îmdadê rêke hey hewar. Em zengîn bûn bûne feqîr, zelzelê em kirin hevîr, mal û can birin wek nehîr, mu'min tev de dikin hewar. İmdad û hawar her tu yî, zarokman sêwî bêxweyî, hafiz û mu'în her tu yî, erd û ezman dikin hewar. Ya Rabbî tu bide sabrê, saxe sax me nexe qebrê, me efû ke roja heşrê, ji te dixwazin her hewar.